Roja xweş temaşanên hêja em bi programekî nû pêşberî we ne. Îro em ê çend pirsên girîng tevî Pîrzîma birêz Pîrzîma xeber din. Xwe xwe jê em bêjin ku salên dûr dirêj e xizmetekî mezin bona tevaya Êzdîxanê dike. Destpêkirî ji Gurcistanê hetanî Ewropayê û dewletên mayîn jî em dikarin bêjin ku xizmeta wî mezin e. Pîrê min hûn xêr û serçar hatine programa me. Em gelekî raz ne ku ade Xwedê îro em tevî hev programê çêbikin. Helbet em destpêkê de dixwazin projeya we nû jî bêjin bimbarek be bal ku em zanin gelek gav we pêşdaniye her wisa jî nihaka ser rûpelên înternetê êdî Êzdînasî herge şaş nabim Êzdînasî TV kar dike kî derê cimat dikare derheqa dîn û qirar ne qirarên Êzdiya çavnas be. Helbet ev fikir ji ku hatinekî kurt dikarin behsa wira bikin em ê bizivirin ser pirsê xwe mayîn. Belê me dît wekî vakûma înformasyonê ser dîn heye û lazim e bi rengekî rast rêk û pêk bê şirovekirinê bona milet Êzdî kê ne, dînê wan çi ye, çawa dihebînin, qanûnê wan çi ne û ev nêt zû va hebû, mecal tune bû û hebûn çend camêr kîjan jî gotin ku em piştgiriya vê yekê dikin û alîkariya vê projeyê dikin, navê wan xwestine wekî em navê wan nebêjin vê gavê lê helbet wê wext bê em ê behsa wan jî bikin. Bi alîkariya wan ew proje çêbû, stûdya me, me stûdya xwe çêkir û alîkariya vê programê jî dikin. Ser dîn wê bê xeberdanê ser tê de, ser kultûrayê, ser edebiyatê û gelek tiştên êzdiya ve girêdayî. Pîrem Tomerî em ji çi pirsa jî xeber din. Hene qirarên dînî, hene qirarên yanî erf û adetên miletiyê ku hatine xaykirin. Hûn salên dûr dirêj e çawa me got kar û xebatekî mezin dikin û ev hemû tişt bi ilmî, bi zanebûnî ji aliyê we tê şirovekirin kîjan hê nêzîkî logîka ye û hê baş tê qebûlkirin ji aliyê cimatê ve û taybetî cihala va ku êdî pêşketîne ne êdî şirovekirinekî baş dixwazin, şirovekirinekî rêk û pêk dixwazin. Tomerî yanî tev hema em şînê dest pê bikin here pirsê şînî bes xeberî emrê kesekî emrê xwe de cî tîne çi gerekî bê kirin here û re zanim ku qurban tê yan xêr tê şerjêkirin gelek cimat niha nizane jî nikarin derbas bikin jî dikarin me re şirove bikin yanî ji roja ewil ça tê derbas kirin. Berî her tiştî her êzdîk mirîdê şêx û pîrê xwe ye. Dixwazî şêx be, dixwazî pîr be, dixwazî hizkî mirîd be. Ev her yekî me mirîdê şêx û pîrê xwe ye. Pênc ferzê me gere hebin, her yek kesekî me, pênc ferzê heqîqetê ne, şêx, pîr, hosta, merevî, yarberê axretê. Û saxtiya xwe da her êzdîk haziriya xwe dike bona axretê. Yanî axret gelekî muhîm e. Dibê qewl dibêje dibê çakê me bi ser da, me ji wehdaniyê xeber da. Hindeka dinya girt û axret berda. Bona hineka ev dinya, malê dinê, hebûn ciyê pêşê ye. Lê bona hineka jî xwedênasî, barî û axretê de ka ruhê wî wê ku de here ew ciyê pêşê ye. Wextê êzdî ye ew bona axireta xwe dişmîş dibe. Bona axireta xwe difikire. Wextê êzdî diçe rema Xwedê yan jî ewilî dikeve ber ruh de. Em dizanin gelek cara dikevine ber ruh çend roja dikevine nav nivînê. Qewl dibêje dibê rojekê rabûm bêhiş bûm ketime nivînê nexweş bûm ez bendê melekê erş bûm. Nexweş im ketime nivînê, dihatin ser min lêzimê xûnê, mal û zêr nayê me kirînê. Yanê mirin emrê Xwedê ye. Yê hatiye vê dinê gere here jî. Dinya hatî çoya ne. Ew wextê dikeve nav nivînê de bende û ber mirinê ye. Wî çaxî de gazî terîqê wî dikin. Şêxê wî be, pîrê wî be, birê axretê be, kî jî terîqê wî hazir bin. Wextê dikeve ber ruh hazir dibin û da ruhê wî sivik be, qewl tê xwendinê, qewlekî dibêjin ser. Bêjim kê çi qewlî bizanbe dê hemiya çêtir e wî çaxî qewlê koçeka bê gotinê. Eger nizamin çi qewl jî bê gotinê tê ye, tê qebûlkirinê. Peyra wextê ruhê xwe dide gerekî avê, ava Feratê dibêjinê de gerekî lêvê mirîxin û Gerekî binêrin wekî wextî hatin Şêx û Pîr dinêrin nav nivînê wî de, kincê wî de tiştekî niqitkeke şîn jî tê de tune be. Berê wî didine rohilatê û datînin şîna wî tê kirinê. Wextê şîna wî tê kirinê Şêx û Pîr êdî dibine xayê mirî. Isan e wextê heta sax e tişteke malê yanî Xayê wî neferê wî ne lê wextê emrê Xwedê dike xayê wî şêx û pîrê wî ne, pirê wî axretê ye. Gerekî bê gotinê wekî hene tişt qanûnê dînî ne û hene tişt edet in. Em gerekî van du tişta hev cuda bikin. Em ê pêşiyê behsa qanûnê dînî bikin. Paşê em bêjin edet çawa bû, çawa şîna xwe dikirin ne. Şêx û pîr gerekî haziriya helalkirina mirîdê xwe bikin. Ewilî qanûn isa bû wekî rojekê de mirîd dihate hedkirinê. Çi roj biya jî ferqî tune bû. Duşembe, sêşembe, çarşembe, pêşembe, înî be roja emrê Xwedê hate ser Wê rojê jî dikarin mirî hed bikin. Yanî roj bona hedkirina miriya tune ye. Çiqas zû tesmîlî axê bikin çêtir e. Çimkî cinyaz, qalib emanetî axê ye, axê ye. Gerekî zû bigihîje ax gazî wî dike, gere zû tesmîlî axê be. Wextê bêberşoyê rastî qanûnî isan e. Gerekî mirî bê şûştinê. Wextê ronayî heye. Qanûn nisan e. Niha gelek tişt hatiye xerabkirinê û hatiye guhastinê. Hinek ji ber mecal tune, hinek bona vê yekê wekî nav şehera de dijîn. Tişt mişt hatine guhastinê. Lê rastî ça heye gere bê gotinê. Gerekî berê sibê wextê teze ronayî dest pê dibe û heta êvarê, heta ronkayî heye, dinya ron e. Wî çaxî dikarin merî bişon. Vê axirê isa bûye wekî şev dişon miriya. Çi jî aliyê dîn de ne rast e. Wextê mirî tê rastkirin, şêx û pîr kefen dibirin, qumaş tînin. Cawê spî be gerekî, ne hewremîş be. Ê ûriskî dibêjin şolk, ne? Gerekî ne hewremîş be, gerekî cawê spî be. Ji cawê spî jê re tê birînê. Kefenê wî, heval kirasê wî, kiras, qerqere, giriya ew ê laçika sêrî, sitara wî, torbê axê ev temam kulfetê şêx û pîra wê dibirin û didirûn jê re. Şêx û pîr û terîqê wî kê jî ev in, birê axiretê be, kê jî hazir be. Eger kulfete xwişka wî axiretê ye, xwişka wî axiretê ye û kulfetê şêx û pîran e, ewana dikin. Avê gerekî dagirin sîtilê de û avê germ kin, ne ji kiranê ava germ tijî kin. Gerekî avê germ kin. Wextê av tê germkirin, şîro germî be. Çêtir e mirî ça rema Xwedê hate ser hema wî çaxî bê şûştinê. Heta germ e cinyaz. Paşê çetin e miriyê pênc roja dişon şûştina miriyê pênc roja yê xayî dikin pênc roja sê roja du roja gelekî çetin e gelekî zehmet e. Lima çêtir e hema ça rema Xwedê hate ser emrê Xwedê kir şêx û pîrê xwe bînin û avê germ kin û bişon. Qanûna dîn isan e wekî mirî cinyaz rast dikin, sitara wî davêjine ser ciyê şerma wî û kesekî xêncî şêx û pîrê wî û birê axiretê terîqê wî gerekî ne hazir be, gerekî li wê derê hazir nîbe. Tenê şêx, pîrê wî, mirîşoyê wî gerekê hazir bin. Yê dinê gere hemû derkevin. Çimkî her mirîkî hinek kêmasî eybê wî hene. Xêncî şêx û pîrê wî gerekî kesek vê yekê nizanbe û şêx û pîrê wî jî birê axiretê be terîqê wî mirîşoyê wî gere dereke din cîkî nebêjin vê yekê. Çimkî gunekî mezin ser wan roja axiretê ewana cewaba xwe bidin ber mîrê xwe heger eybê mirî derekî bêjin. Ewana gerekî pûşê bînin hinek pûş. Ça qawl da tê gotinê hinek pûş datînin bin da û avê likin. Niha dewsa pûşê ew sêlafanê datînin basa xeberê. Lê ew wek telisme wek sembolîk dikarin pûşê danin. Ewana dest pê dikin qanûnî îsan e. Şêx xayê serê miriye. Pîr hostayê wî ye. Rêberê wî ne her du jî. Şêx dişo pîr avê lê dike. Qanûn isan e. Û heger şêxê şîxistina hazir be, yarê wî axiretê be, ew dikare sê tas av lê bike, basexlê qedir ça şêxê sunetê qedir didinê de û dua sê tasa dixwînin, avê lê dikin, şêx dişo pîr avê lê dike. Em basa xeberê wextê dikim. Ez carna qe nahêlim jî şêx eger emrê mezin be, Ez tenê dibêjim hema alîkarî bike ez ê xaxa bişom. Ne problem e. Yanî tevayê jî bişon wek hev e. Çimkî ev xizmet e. Ne ne qusûr e wekî û ne kêmasî ye wekî pîr bişo yan alîkariya şêx bike yanî. Lê lê qanûnê de isan e. Kê xayê serê wî ye ew dişo, kê hostayê wî ye ew avê lê dike. Birê axiretê jî giriya serî ve dike. Lê Isane praktîkê de temam tevayî dişon mirî. Kefe heval kiras, kiras lê dikin, qerqerê dikine stiyê wî. Berê cem me berat tine bûne, lima me berat da netanî ser çavê miriya. Lê niha rê vebûye, çûyîn hatina lalişe ye. Beratê şêx û şêx yan pîr beratê dişkîne datîne ser çavê mirîdê xwe, mirî. Û paşê dadidin yan şêx yan pîr giriya sêrî girê dide birê axiretê vedike. Her isa jî gerekê qewl bê gotinê ser hema çi qewl jî bêjin şîret û nesîheta li milet bikin wextê şînê qewla dibêjin hema çi dizanin qewlbêj û ilmdarê wî wê derê gerekî milet re şiro vekin ber bi dilê cimetê de herin behsa dîn bikin behsa axiretê bikin û bi vî cûrey tê derbaskirinê merasîm. Êdî wextê wê bibin cinyaz radikin sê cara radikin datînin eva qanûn e û didin ser milê xwe dibine ser mexber ser merzelne. Berê tabût tune bû, darebest bûn, ser darebestê dibirin. Tabût paşê wextê tabût derket êdî bû edet nav êzdiya de. Û diçin datînin nav merzel de. Qanûn isa bû wekî merzel jê re dihate avakirinê, çêkirinê. Sel da danîn ser, mîna hinek dibêjin tax jê re, hinek dibêjin şamî. Dihate çêkirin selê mezin dadanîn û pê heriyê ew derzê orta wan sela de herî dikirin de ax nekeve ser tenê berpiya dihîştin ax bikeve berpiya. Çimkî qewl de tê gotinê dibê kefenê min anîn pîvan qerqere gaz û nîve go beniyo çidinyake bêhîve kefenê min pîvan 18 nîv gaz e danîne ser cinniyaz e ser min ra digrî wêliye biraz e ez mîna guleke pişk dame ser çardarê hişk birime meskenê mar û mişk ez birim der mala mezin biçûk mezin tev dibezin hemû xizmeta min nelezin tirba min hildikine hinek digrîn hinek dikenine qebûl be ew jî xizmeta min e tirba min teva bikin serê minî nav kin mala qedîmê silav kin Silavê me li mala qedîm, ez bir me nav xelqekî zorî ezîm, banga min e melekê kerîm, banga min e melekê erş e, danîne ser min ferş e, ew behsa sela dike, her ferşekê weke xerş e. Herî dikin ew derz e, axê dikişînin ser bilez e, kêlka serî datînin ew jî ferz e. Yanî temam di me re qewl dibêje çi cûreyê gere bê kirinê û ceme nav Êzdiyê Serhedê de torbê axê heye, axê axa ewilî. Gere bihat min negot gere pêş de wextê diçin. Tirbê vebin yan şêx yan pîr gere here tirba ewil terqînê bêje û me re ewil ew gere lê de û ev ax baş qetê danînê wextê tên dikine nav belgê axê de torbê axê de datînin ber serê mirî isa dikine tirbê de. Wextê dikine tirbê de gere axê bavêjine ser wextê temam dibe kêlika sêrî datînin ber serî û ber linga. Pey vê yekê re şêx, pîrê wî gerekî qewl bêjin û gerekî qewlê seremergê bê gotinê. Ferz e wî çaxî tenê qewlê seremergê bê gotinê. Qanûn e. Qewlê din nayêne gotinê. Lê niha hene yakî nizanin çi qewl jî çi qewlê dizanin vê dibêjin. Lê çêtir e wekî ev gune hilnedin ser xwe û yekî wê derê hazir be basa xeberê qewlê seremergê bizanbe şêxê bipîre xêra navê Şîxadî bê kêleka wan xêra Şîxadî bila bêje ne eseyî ye ew maş bidine wî de. Ew xêr e, ew ne kêmasî ye, ne qusûrî ye. Ew xêr e, xêreke mezin e. Qusûrî ew e wextê nizanin û nabêjin tiştê lazim e wê nakin. Ev rê û rismên sereke ne. Tiştê me ne got ew bû ku roja emrê Xwedê tê ser mirî yanî qirara Xwedê ye gere serbira Nasirdîn bê danîn çimkî Nasirdîn wê malê mêvan e serbira wî tê danîn û ew xwarin tê çêkirinê xêr jî nanê tewirkola ne didine tewirkola de. Tewirkol ew in yê tirbê dikolin ne ew para wan dikeve. Min helbet pîrim yani ev qirarana ku têne xaykirin yani tên qirarî ku gerekî bêne xaykirin ve behs xeberê je behs kir gelek ciya xeme nizam şêx û pîr qewli seremergî nizam bin yan zanibin qe nizam bijî wekî wî derecî de lazim e sa bê gotin lê xênî wan pirsayre em bes xeber dişine ser şînekî Camêrekî şêx be, pîr be, xweyê dereceyê ne, wekî em bêjin tomerî corekî gerekî bê kifşkirinê yanî bi xakirina xwe, qilxê xwe, nizam corê xwe ew tişta niha tune feqet. Lê ew tişta ça gerekî bêne regulekirin yanî tişt hene, qerar hene? Qerar hene. Ew nava van salê em me nav em nava zemanê Sovyetê re derbas bûne gelek tişt hate bîrkirinê hatiye guhastinê. Ya ewilî şêx û pîr eseyî gerekî wextê ser şînê be pîrê wî şêxê wî gerekî nîşana wî hebe. Berê şêx û pîr bi sûret bûn, bi rî bûn. Yani herî kêm simbêl bû. Şêx û pîrê niha bûye mode hinek şêx pîr dest pê kirine terîqê dikin bê simbêl diçin ser wê. Gelekî gunekî mezin e. Ya ewilî her êzdîkî, mirîd be, şêx be, pîr be gerekî simbêlê wî hebe. Îca terîq yê diçe qewla dibêje ser miriya ew bê simbêl be eva lap nayê qebûlkirinê, qet nayê qebûlkirinê. Hizkî bila bixeyidin jî kê jî hebe her dînekî de qanûnê wê hene. Ew nayê qebûlkirinê. Gerekî xêncî vê yekê temiz be zimanê xwe de, rabûrûniştandina xwe de, hereketê xwe de. Kifrî, çêr, bêbextî ew tişt gerekî dûr be ji van tişta û xwe temiz xwe ke. Gerekî kincê şîn xwe neke. Gerekî serqot qewl neyê gotinê. Qanûn isa bû. Hela hûn binêrin şiklê berê yê Êzdî, Şêx û Pîrê berê yê Ermenistanê û yê Gurcistanê. Berê koloz bû serê wan de. Yê riyê wan hebû, kulik serê wan bû û koloz girê dorê şimaqî girê didan. Binêrin şikil hene. Qanûn isa ne û libsê wan jî kifş bû. Wextê bihatana nav cemaetê kifş bû eva terîq e, eva yekî ruhanî ye. Paşê kulik ew nema papax dane serê xwe de. Dîsa jî kifş bû nav cemaetê de wekî eva ne merivekî hema normal e esa. Rêberê dînî ye. Papax ne ya me ye. Lê wextê hatine Ermenistanê, Gurcistanê Sembolîk erê dewsa koloz û dewsa kulik papax dane serê xwe. Hineka jî ku ew ê telikê gulover sa kum hebûn, kumê gurca hebûn ew didane serê xwe da. Ev dîsa kifş dibûn ne? Kifş dibû erê pê simbêla kifş bû, kum serê wan bû û kincê wan libsê wan bi rêk û pêk bûn. Bêjim Tu cara wê terîq terîqê bê simbêl te nedidît. Te yê nedîta pê milêkin. Saroçke yan mayka milkin nediçûn ser şînê. Çimkî şerm bû ev tiştana. Ça jî hebûya saroçkeke ew xwe dikirin yanî kiras ev fayke bû çi bû ka şal şal kastûm lê bûn û diçûne ser mirê dihate kewşê de eva terîq e. Simbêlê wî bêjim rabû rûniştandina wî xeberdana wî kewş bû. Niha gelek tişt bêqîmet bûye heyf. Û kes tune ye jî vê mirîdxane jî êdî gunah de van tiştan. Eger mirîdxane bixwaze dawa van tiştan bike ewana jî wê mecbûr bin xwe xwayî kin ça lazim e. Xêncî vê yekê qewl serqot û pêsola nedihate gotinê. Demê re ev tişt hate guhastin. Qedrê ilm wextê digirî herekî têxas bî û serê tiştek serê meriya de hebe ne serqot be. Ev tişt nemaye bira. Yê bike jî pê dikenin. Çimkî xwe xwe nakin dixwazin dibêjin tiştê teze derdixin. Ne tiştê teze ne. Eva tiştê rastiyê ne û tiştê berê ne. Eger riya Xwedê nasiyê de diçî, riya terîqetiyê de diçî gerekî vê yekê bikî. Kê nake jî ew gune dikeve stiyê wan de bes xeberê. A vî cureyî qewl tê gotinê paşê wextê qewl xilas dikin gerekî ew ê jî bêjin gelek cara nizanin şêx û pîr wextê qewl dibêjin yan qewlbêj qewl dibêje gudariya wî nakin dikine piste pist xwe re xeber didin çeqa çeqa tizbiyê wan e kulfet diçin tên îzin tune ye. Wextê qewl tê gotinê gerekî temam bisekinin bêdeng gudariya qewl bikin heta xilas nebe nikarin rabin derkevin. Yan jî yek jî der dabê gerekî bisekine rûnenê heta xilas nebe yan jî heta îzn nebe da bêjin keremke daha ye. Qanûn isa ne lê isa bûye tiştekî sade tiştekî bêqîmet wekî gun nabine van tişta. Belê pîrê min helbet em xeber didin kêmasî ku niha ka halê hazir de hene lê em bêjin ku tevî wede kîngê êdî înformasya belav bû çûyîn hatin çêbû me tirê êdî em ê kêmasî xwe jê rast kin ne bes xeberê êzîn Sovyetiya berê lê em dibînin hê zêde em niha ka tiştê nû dibînin tiştê teze dibînin nizanim çiqasî ve rast e çiqasî ve şaş e bes xeberî ceme tine bo qewekî mirîdxane nizam Pirsên dînî va mijûl bin yan qewl û beyt bêjin. Li niha em dibînin heta nêgihîştine ser wî derecê wekî mirîd diçin îdî derecê şînê jî derbas dikin şûştin be yan pirsên mayîn be. Yanî ev ev çasa çêbû? Em çira gihîştine ser wî pirsî? Ça ez dizanim nava Êzdiyê Sovêta berê de, nava Êzdiyê Ermenistanê, Gurcistanê û Rûsyê de tiştê êsa tune ye. Tune. Ev û nav Êzdiyê Tirkiyê de jî tune, nav Êzdiyê Sûriyê de jî tune. Ev nav Êzdiyê Iraqê de heye. Çimkî wê derê hene qewlbêj mirîd in, qewla dizanin û dibêjin. Berê cem me jî şê hebûne camêrê êsa navê wan jî em dizanin berê ilm zanibûn, qewl zanibûn, beyt zanibûn lê îz nedane xwe de. Gelek caragî pirsek jî dikirin digotin bê mane ez îznê ji te dixwazim pirsekê bikim. Yanî xof rema Xwedê dilê wan de bû, xofa mala adiya dilê wan de bû. Îz nedidane xwe de wî cî kî derê şêx û pîr hazir bûn qewl bihata aliyê wan de qewl bihata gotinê lê dizanibûn. Li Iraqê vî cureyê wekî mirîd hene qewl dizanin, diçin qewla dibêjin tiştekî vira xirab tune. Dikarin qewla bêjin heger mensibekî dînî wan be, heger aliyê şêx û pîrê wan ve, aliyê ruhanî ve hatiye xelatkirinê, libskirinê û nîşanê wî, riyê wî hene yan rê û simbêl e û xizmeta dîn dike, rast xwe xwey dike, dikare bibe micêwir jî, dikare bibe qewlbêj jî, basa xeberê ne. Û wê derê Wext gelek cara wextê şîn tê kirinê gazî şêx pîrê xwe dikin û qewlbêja jî dikin. Ew jî qewla dibêje. Bal me ev tişt tune ye. Çimkî berê tune bûye ev tişta û me xwayî kiriye ça wekî berê ye. Tenê şêx û pîr dişon. Şûştina mirî îzna mirî de tune miriya bişon. Ev başê şêx û pîra ye. Şêx û pîrê mirî mirî ferzê. Ew gerem mêrdê xwe. Heger şêx û pîrê ferzê bin. Nêzîk bin eseyî ew gere hazir bin. Şêxê wî, pîrê wî, hosta merebî yar birê axirê ewana mirîdê xwe dişon, kefen dikin, qewla jî dibêjin. Heger qewl nizanbin wî çaxî qewlbêjekî bînî û lazim e bizanbin çila wekî ça terqînê hema bizanbin, dua sifirê bizanbin, qewlekî bizanbin, qewlê seremergê ferz e bizanbin. Heger basa xeberê nizanin jî qewlbêjekî mirî dibe bi îzna wana bê qewlê seremergê bêje yan duayekî bike tiştekî gune tê de tune ye. Lê bal me nebûye adet ev tişta. Iraqê heye. Iraqê gelek tiştê rê û rismê şûştina miriya jî tiştekî ne rast e. Gelek cara gundiyê wan tên mirî din, gundiyê wan cînarê wan in yan jî mirî de qewl bêje diçe mirî dişo. Ev tiştekî gune ye çimkî yê miriyê me bişo îzna min tune em jê bizewicin. Qanûna dîn isan e. Yê avê miriyê yekî ke zewac orta wan de tê hildanê. Ez borcdar im bêjim wekî yê miriyê me bişo zewaca me hev re tune ye. Yanî ev sê herfên êzidiyê ne wisa hatiye danîn ne ew qirar û qanûn e ku gêrîgê xay kirine. Lê çawa şêx pîrê ferzê gere bişon. Lê heger şêx û pîrê ferzê destê wan mirî di nagîjê de dûr e nikare bê, wî çaxî hema şêxek be pîrek be xwe davêjinê de dibêjin terîqê min ne hazir in xêra navê Şîxadî kerem ke xizmetê bike te miriyê min verêke. Ew tiştekî gune vir de tune. Lê heger ew şêx yan pîr diçine pey de gere bipirse şêx û pîrê vê malê kê ne? Basa xeberê. Wekî pîrê vê malê heye şeher de yan gund de û şêxê wî heye gere bêje here şêxê xwe bîne pîrê xwe bîne. Wek eger sa qewimî destê wî negihîştî be ew tiştekî din e. Xêncî vê yekê em niha pîranî ne. Em yê hev dizewicin, zewac orta me de heye, îzn tune em mirî hev bişon. Niha hinek hene bona ku pera hinda nekin, pera çêkin, sed heyf ku ez vê yekê dibêjim û ew ser îmana wan de be û ew ber mîrê xwe û ber xwedanê xwe wê cewabê bidin, îznê didine xwe de herin wan miriyê wan pîra bişon ji kê jî dizewicin. Eva Gurcistanê tê qewimandinê, ew ji wan tê xwastinê. Mele. Pîrê min piştî hatkirinê elbet textê xêrê jî heye. Hene tişt ku tev tev qerarê dînî yanî qerar va tê şirovekirin çi lazim e, çi îzin e, çi ne îzin e ser textê xêrê. Belê, ser textê xêrê hemin hûn dizanin tiştê êzdiya re heram e gere tune be. Ew hemin ew goştê heram Edî behsa vê yekê nayê kirin jî. Kelem îzin tune ye bê danînê. Û ew belgê salata dibêjin xesne ewara ev Rûsê tê dibêjin iceberg salate hinek ciya dibêjin marol nizam her welatekî cûre cûre navê wan tê gotinê ew jî heram e. Yanî ev her sê tişt beramberî hev in heger danî. Firqiya wê tune eva jî heram e ew jî heram e. Dixwazî şaya da jî, şaya da jî îzin tune ev tişt bê danînê. Textê dîn, merasîmê dînî şîn be, şayî be, qurban be, eyd erefat bin, ev îzin tune ye bê dayînê ser wî texteyî. Kê çi dixwe ew gune stiyê wan be, ew cewabdar e ber mîrê xwe. Lê tiştên resmî, qanûnî, Textê Êzdiya gerekî temiz be, angorî dînê Êzdiya be. Dîsa dibêjim kelem be, ew belgê salata be bona bedewbûnê datînin û ew goştê din be, îzn tine bê danînê. Xêncî vê yekê masî. Masî ne heram e dînê Êzdiya de. Bona xatira Êzîd dua kiriye gerekî ji textê rê û rismê şînê basa xeberê yan eyda gere dûr be. Ne ku herme xwarinê dikarî bixwî. Hene êzdî vê jî naxwin basa xeberê lê nehatiye gotinê heram e û nexwe. Bona xatira êzîd ser xêra gere neyê danîn. Ev ev tişt e. Çi çiyekî ferzê û eseyê gerî hebe? Goştê ser birra xêrê ye tê danînê. Pincar e basa xeberê û tiştê sa gelek penîr e cûre cûre ji goşt dikarin tiştekî çêkin lê her tim textê şînê û şayê gere jev cuda be. Textê şayê bona kêfê ye. Belê, bona eşqê. Gelek tişta dikarî danî. Cûre cûre xwarinê lê textê şînê, textê xêrê ne bona kêfê ye. Wekî rûnên dirêj xeber din û kêf in. Gere sivik bê danînê. Ev e wekî nîşane xêr çi ye? Xêr tê mana qenciyê bike. Xêrê bike. Bona navê mirî hingî gundî hebûn, cimat hebû, hewarî dihatin. Bona wan dihate danînê. Xêrek bona navê mirî dihate kirinê û paşê xilaziyê terîq yan şêx yan pîr dua sifirê dixwîne û hev bela dibûn. Gelek cara menim bîstiye ser xeberdan başqe başqe dîskusya diçe ku dibêjin îzin heye ka sal din vexwin îzin tune tiştekî ser şirovekirina wî heye ev pirsê. Zanî çi ye kas rast e dibêjin kas kasa êzîd e lê nayê vê manê wekî ser şîna gere kasa êzîd bê danînê. Pêşî pêşqedemê me kal û bavê me wextê hatine aliyê Ursêtê pêşê hatine Rûsya, Împeratoriya Rûsyayê paşê zemanê Sovyetê hêdî hêdî ev îçke ji cînarê xwe hînbûn û danîn ser xêra. Rind tê bîra min, rametiyê Şêx Riza Şêxê Şîxisna min re gotiye û gelek şêx pîrê din jî min re gotine wekî mezina gotiye wan de berê îçke tinebûye ser textê xêrê. Yekî bêhna îçkê lê bihata bihata ser şînê digotin dilê xwe xweş kiriye, kêfxweş hatiye ser şînê. Îca paşê bi demê re bûye edet nav êzdiya de û tiştekî din jî heye nav êzdî vira de ne. Tiştekî din jî heye wekî şêx û pîrê wî çaxî wextê wan de ew bûye edet fehm dikirin wekî ew tiştekî ne baş e û hildan dîn va girêdan. Kas, gotibûn sê kasa hildin tenê zêde na wek sîmbol. Û ew sê kas çi bûn? Methê dîn didan. Kasê şexsa hal didan, şexsê dînî. Bas kasa Êzîd bû, kasa Îsêbiya bû, kasa Nasir dîn bû, tiştê sa. Û wê derê wan dîn şirove dikir cimatê re. Yanê ev kas kirine xizmeta dînî. Çi jî başî tê de heye. Basa xeberê. Çêtir bû wekî îçke tenebiya ser xêrê. Lê niha bûye adet gelekî çetin e bi rakirinê vî tiştî. Pîrê min helbet dîsa hene tiştên dînî va girêdayî, tevşînê girêdayî. Xêr tê kirinê, paşê xêra sê rojkê ye, xêra heftiyê ye û xêra salê tê kirinê ev e. Yanî her tiştekî wî jî qanûnê wê hene. Wexta xêra heftiyê de kincê mirî tê derxistinê, gere bidine mirî şoyê wî de, diçine ser merzel, tiştê san. Lê çawa dest bikî de jî got hene qirar ku dînî va têne şirovekirin û wisa jî hene derece ku têne derbaskirin nizam ça rast bêjim ne eseyî ne yan jî ne dînî va têne şirovekirin lê dîsa eseyî ne. Ez xeberî kengê hewarî tên kotel gerandin here ez qeme şaş jî bêjim balku me min xwe xwe praktîk ew tişta nedîtiye texmîna min. Ew çi bûn û çi re hatine îndakirin yanî? Belê hebûn hene tişt ne dîn va ne girêdayî ne lê edet in. Edetê milet in. Edetê miletiyê ne. Basa xeberê çawa şînê bikin. Na êzdiya ra gune ye ez xwe ser da pê de reş dikin ne. Kincê reş xwe dikin wextê şînê. Şîna giran gune ye. Hezniya giran em tê gotinê şikir ji dayîna Xwedê û standina Xwedê. Yanê Xwedê wextê dide wê bistîne jî. Me zehmet tê lê em wextê şînê dikin tiştekî gune tê hesabê. Lê dîsa jî edetê miletiyê hene tu nikarî bidî sekinandinê û wisa çêbûye. Wextê digirîn xwe dixin porê xwe vediron ew tiştekî gune ye dînê me de. Dibê Şêx Fexrê Adiye gotiye dibê Rehê Ezîz Melek Fexredîn teyr difirî, erd û ezman lê dixurî sitiya hîngê bedenê xwe dibirî. Dibêj me we gelî sitiya dest nevêjine xumriya, ne herifînin kofiya bila şemsanî rabe piya. Yanî me re gotiye şîna asa nekin, şîna giran nekin, porê xwe, destê xwe nevêjine kofiyê xwe, ser çavê xwe veneron. Yanî ev tiştekî gune ye. Heye edet wekî edetê şînê ne, çi jî dîn va negirêdaye dîsa dibêjim. Xerîbî digotin, dîrok digotin ser miriya jina. Ev nexşekî bedew bû. Niha ev jî hêdî hêdî dide mire. Çimkî ev nexş ji ziman xayî dikir. Wextê kulfeta lev danî û davîtine ser miriya, behsa wî dikirin, digiriyan. Tiştekî xayîkirina kulturê û ziman bû. Çiqas jî aliyê dîn ve tê gotinê şîna giran na belê şîneke maqûlî bavêjine ser bigirîn ew gelekî bi rêk û pêk dihate kirinê. Xêncî vê yekê heger mêrekî nav û deng bû, mêrxas bû, kewş bû nava êlê de, nava cimatê de kotel girê didan. Ya ewilî bêraq girê didan, şivek hildidan û hêratî bû yan dezmalekê, dezmalek hildidan pê ve girê didan nîşana mirinê bû. Ew bêraq nîşana mirinê bû. Eger siyar bû, mêrxas bû yan jî mêrekî nav û deng bû, hespa wî zîn dikirin, kincê wî wek heykel çêdikirin, kincê wî davîtine ser de û yek dizgîna hespê digirt, diçû pêşiya û beyraq destê wan de bû, diçûne pêşiya hewariya û dilo siyaro digotin, yanî digotin lo li min, lo li min yan lo dilo, lo dilo û davîtine ser yanî dîrokê mêra bûn. Dilosiyaro digotin. Îcar diçûne pêşiyê yê dihatin hewarî jî wan jî digot bravo û ev hev vedigerandin. Ev jî rengekî xwayîkirina ziman, kulturê û erf edeta bû. Ev edet hebû niha nemaye. Xazil bihata xwayîkirinê lê wextê dertên ji gunda dikevine şehera de tê guhastin na kes wê hespê kotelê girê nede. Wek ez beyraqê jî bime lê ev gotina dilo siyaro lo dilo yanê ev tişt yanê lole min dibêjin ew gelek baş e bo hata xayîkirinê de nexşekî baş bû mêr çend çar pênc mêr yan du zilam dihatin yekî digot cimatê hev re jê re digot brao paşê yê din digot yê siya digot hev vedigerandin edetekî gelekî baş bû ev. Ser wê gotina we nivîsarê nivîskarê Ermeniya kete bîra min Xaçatur Aboviyan ku serêdana Êziya kiribû û dema şînekî dinivîse divê her kulfetekî Êziya jinekî Êziya wek poetekî mezin e wekî wisa dikare bavêje ser miriya yanî hevtanîn mele. Pîrê min tomerî helbet em zanin sal ser sala guhartinê nû dikevin qerarê me de bes xeberî Ew me serî de jî xeber da we got bona kefen kirine niha em dibînin feqet ew ew qiraran jî têne gihastine pê kinca het dikin miriya yan piştî şûştine tawt gerekî neyê vekirine lê em dibînin yanî vekirî dibine hetanî ser gorê jî ne ser mexberê jî timê tiştekî guhartinekî dikeve zaf mixabin lê çi bikin progres diçe ça Ça merî ça dikare yanî ber wan pirsa bisekine, tiştekî rismî bê avakirin. Bes xeber rast e me gelek behs kir bona rêxistinên me, rêxistinên dînî bêne çêkirin lê cimatî tu merî ça hîn bikî û ku lazim e sa bêne kirin? Zêde şêx û pîrê wan ve girêdayî ye. Heger şêx û pîr rastî xizmeta dînê xwe dike bona xizmeta Dîn eseyî gerekî bêje wan de û nehêle ev tişt bê kirinê, gere seriya xwe bisekine û ça lazim e sa bê kirinê. Lê heger ne bo vê yekê dike û êdî westiya ji vê gotinê. Hene diwestin êdî dibêjin hema ça dixwazin bila bikin çî min re ne. Eva jî tiştekî ne rast e. Her gerekî bêjê de. Şêx û pîrê wî gere bêjinê de wekî ev tiştekî ne rast e. Hûn kinciya miriya dikin, şal kastûma lê dikin, dêra lê dikin. Ev tişt tiştekî gune ye. Mirî re xêncî kirasê wî, heval kirasê wî, kefenê wî tiştek îzin tune ye bê danînê û bê kinckirinê. Gelek tiştekî gune ye. Ev gune dikeve stiyê wan jî, xayê mirî jî û şêx û pîr jî pareke vî guneyî hildidin stiyê xwe heger nabêjinê de û qayil dibin. Şêx û pîr cewabdar in, heger ne rast tê kirinê cewabdarê vî tiştî ne û xayê mirî jî ew gunekî mezin dikine stiyê xwe, gunê wî mirî stiyê wan e, kê jî xebera terîqê xwe nake û kinca miriya dike, gune ye. Û ew naxwazin fehm kirin, fehm kirin jî dibêjin lê kalkê min nisa heq kirine, kalkê min pê kinca çal kirine. Erê kalkê te heger çal kirine jî, hed kirine jî pê kinca, salê şêstî û vir de dest pê bû ev tişt Tilbîsê. Rind tê bîra min Ermenistanê ev tişt tune bûye. Tenê nav şeher de, şeherê me de, Tilbîsê de ev bû mode, çav dane şiletê, kinc kinc miriyê xwe dikirin. Lê berî salê şêstî ev tişt tune bû. Hêdî hêdî kete nav de îja ev nebî wan dibêjin kalkê min pê kinca çal kirine ez dixwazim bîna kalkê min be. Naxwaze gudar bike ku ev tişt ne rast e. Eger şaş bûye jî gere bê rastkirinê. Şaşî çêbûye gere bê rastkirinê. Îz bi tene ye şaşiya çêbûye dîsa tu jî şaşiyê bikî. Hûn ku nehildî. Çimkî miriyê hatiye şûştinê û kefenkirinê kinc ser lê dikin. Paşê dibin ser merzel her solê wî lê dêxin, her bişkoşkê wî vedikin. Gelo napirsin çima ev tişt tê kirinê? Çimkî ne rast e kinc mirî be. Çima bişkoşkê mirî vedikin ya saroçikê wî û ya şal kastûmê wî û solê wî dêxin? Çimkî îzin tune ye kinc mirî be. Vir de gere bipirsin. Wişê eva çe kompromîsek Şêx Pîra çêkiribû. Wextê kinc lê dikî gerekî paşê ser merzel sola lê bêxî û şal kastûmê wî sar û ew ê bişkoşka vekî. Yanê ay vir de em rast in. Me lê nekiriye. Ça te te lê kiriye dixwazî veke êdî dixwazî veneke ser merzel vedikin. Ev tişt ne rast e. Ya duda jî cinyaz wextê merî emrê Xwedê dike tê guhartinê. Ne rast e cinyaz vekirî be û çavê xelqê lê be mirî xeber din. Dorê rûniştine kulfet û lê dinêrin. Hinek dibêjin binêre rengê xwe guhastiye, hinek dibêjin guhê wî reş bûne, hinek dibêjin çavê wî vekirî maye. Ev temam eyb arê mirî ne. Îzin tune ye xelq vî tiştî xeber de. Lê vekirî dihêlin, naxwazin fehm bikin wekî gune ye. Çû remetê, ça hebû saxtî bila bîra cimatê de bimîne. Ser çavê wî ew ê Pak rîvala ye yan qumaş e yan çi ye davêjine ser de dadayî ye. Ne lazim e xelq bibîne vî tiştî. Yani ewa bi moral jî rast e. Erê. Pey re gelek tiştê disa hene we got min got ji Gurcistanê tilbîsê şeher bû kinc miriya dikirin. Lê hebûn malê şêx û pîra û mirî de jî kê xwayî dikir ev adeta. Bêj ez te re dikarim bêjim ji 10% xwayî dikirin û nod wisa nêzîk dibînin dibêjim ne nod kinc miriyê xwe dikirin. Gurcistan. Gurcistan. Em her tim wextê dihatine Ermenistanê em em şêx û pîr ne kê fehm dikir ji dîn em şa dibûn wekî Ermenistanê de ev erf edetê şûştina miriya û kefen kirinê hatiye xwayî kirinê ça lazim e. Niha Ev 10-15 sal e proses eksî wê çêdibe. Tilbîsê êdî cimet dew şêx pîra dike dipirse ça rast e isa bikin û nîvê êzdiyê Tilbîsê nîvê zehf jî miriyê xwe êdî kefen dikin û kinca lê nakin. Ça lazim e isa verê dikin. Lê em diçine na Ermenistanê eksî wê çêbûye. Piraniya êdî êzdiya êdî kinc dikin, şal kastûm miriya dikin, pêcakê lê dikin û êdî kefen jî pakî nakin, dikine bin de. Tenê destê wî û çavê wî av avê direşînin ser şêx û pîr û isa kefen dikine bin de isa verê dikin. Ev tiştekî ne rast e. Dixwazî Tilbîsê be, dixwazî Ermenistanê xwe jî hebe û Rûsêtê jî min dît çend ciya isa bû ez naxwazim bêjim nava çi cûre ye ev tiştekî şaş e. Ez Şêx Pîra dikarim fehm bikim ku wan re zehmet e û çetin e mirî bişon miriyê çar roj e pênc roj e lê bila roja ewilî bişon û kefen kin û dadin. Rastî jî miriyê sê roja çar roja gelekî çetin e tu bişoyî çimkî êdî nayê şûştinê ça lazim e pê qanûnê dîne. Dîsa jî ça jî hebe gerekî mirî bê şûştinê û bê kefenkirinê esa bê verêkirinê. Pîrê min helbet me ça got rastî jî ev qirar ana hema bi mînîmûm jî gerekî bê xaykirin balku me gelek tişt ne dîrokî van da kir û kêmasî ketê de hema bin tiştên ku ferz in ser me tevgirêdayî şîn bin şayî bin û derecên mayîn ku nêzîkî dîn em xaykin hema bi wî yekî nasnama xwe em ê bikaribin xaykin. Helbet rastbûna xwe wetînan hebû pirsekî tevî pirsî girêdayî ku diqeme min bilind nekir hûn dixwazin zêde kin ser xeberdana xwe kerem. Dixwazim bêjim wekî hebûn tişt çetin bû em rast dikin Tilbîsê. Dîsa jî ev pirsê wan ne. Êdî hîn bibûn şaş mirî hed dikin û Şêx Pîra jî qayilbûna xwe dabû êdî gu nedidanî da lê wextê niha em dikin êdî hema nîv jî nîvê cimatê jî rast bike wê yê dinê jî çav bidinê da. Mesela ez bêjim hebû hineka miriyê xwe ser linga derdixist ji mal wextê radikirin. Tiştekî guneh ye dînê me de ser sêrî mirî tê derxistinê. Carekî du da sê cara em pêşberî vê yekê sekinîn hate rastkirinê. Asa jî tiştê din bona xêra jî tê rastkirinê êdî bona kefenkirinê jî wê bê rast be. Ew êdî şêx pîra ve girê. Eger şêx û pîr giliyê wan yek be û ne hesa be wekî basa xeberê şêxekî tiştek got pîrê din yan pîr pêşberî wî rabû yan şêxê din eksî wî pêşberî wî rabû. Çimkî mirîd çi dibêje? Dibêje tu nakî de şêx pîrê din hene kîjanî jî ez ê gazîk bê de wê bên dewsa te bikin. Ay ev logîka ha heta hebe nav şêx pîra de jî û mirîda de jî wê ji xwe li rast nebe û dînê me û qanûnê me wê rast nayêne bi cî anîn. Vê dixwazim bêjim. Razbûna xewetînan berfire me xeber da ji qirar û qanûnên dînî tevgirêdayê şîne. Elbet em hêvîdar in ku gelek bende qe nizanin jî weke min ev derecana û ser van programa dikarin bizanbin û zêde ji şêx û pîrê xwe jî bixwazibin ku qirar û qanûn bêne derbas kirin. Em razîbûna xwe wetînin û em hêvîdar in ku rastî ji milet bê ku bide ser van pirsan. Ser çava xêr û silamet be. Malê we. Bel temaşanên hêja em vê jî gihîştine ser dawiyê bimînin tevî me heta nîcarekî mayîne.